Serokê Amerîka Trump û Serokê Rûsya Putin li Helsinkî li paytexta Fînlandiya kombûnek pêk anîn û piştî kombûnê pirsên rojnamevanan bersivandin. Tişta herî pêş ketî ew ku gelo rola Rûsya di hilbijartina Amerîka de hebû an na. Hevkara me Deqîlê Şemo li ser vê kombûna her du serokan hevpeyvînek bi rêya Skype li gel rêveber û lêkolînerê Navenda Menetto Muhammed Salîzadeh re pêk aniye. Doktor Mihemed Salihzade gelek spas ji bo demê te. Piştî civîna Helsinkî û te dî ew press konferansa Serokê Rûsî Vladimir Putin dibêje ev civîn vegerandina Rûsya bû bi ser rêka rast piştî ku hewlên gelek neserketî hebûn ji Rojava bo vederkirina Rûsya. Tu çi dibêjî? Em dizanin Rûsya bi rêberayetiya Pûtîn îzole bûye. Ji aliyê aborî, ji aliyê siyasî, ji aliyê dîplomasî ev hêzên NATO ji ser sinûrê wî ne, ji hemî nêzîkî derya Behrê Baltîk her roj operasyonê NATO hene. Yanî ji çend du kîlometrî sê kîlometriyê hêzên Rûsyayê. Ca ji ber vê çendê dirûm û wez'ê navbera Îttihadiya Ewropa û NATO gelek gelek xerab bûye. Ji ber vê çendê evî ku dibêjin wegeriyana Rûsyayê bo ser rêyê rast, Pûtîn û wan wisa nabêjin, dibêjin qazançkerê herê mezin Pûtîn û Rûsya ye. Çima ku Trump dixwaze wî vegeriyênê ser mêzê axaftinê û ji Ewropa û ji Amerîka nêzîktir bike. Lê Ewropî, hinek welatê Ewropî mîna Rûsya û mîna Fransa û Almanya ne razî ne ji ber vê çendê. Dibêjin nêzîkayetiya Trump û Pûtîn Îttihadiya Ewropa yanî bêjîn Ewropayê Yekgirtî hê lawaz û kemhêz û bêhêz bike û ji hev helweşiyênê. Tê dî jî muhîm e ev jî li ser bêjîn Artîk yanî bêjîn ew qutbê şimal ew deryayê şimal bakur ji ber vê çendê ku ev behr bêjîn sehol wetwiyane yanî niha dixwazin her çî zêdetir hem Amerîka hem Kanada hem Rûsya hem Norwêj û welatên din desthilatê xwe vê derê de ziyad bikin û Pûtîn tiştekî gelek baş û pozîtîf dinêrin ew welatên biçûkên Ewropayî. Lê bi giştî wisa tê dîtin ku Serokê Amerîkî Donald Trump alîkar e ji bo vegerandina hêza Rûsya wekî berê. Ev gelê welatên Ewropî hinek wisa dibêjin lê ev ne tiştekî rast e. Çima ku em dizanîn niha nêzîkatiyê Trump û Rûsya rê li şerekî mezinî navberî Rûsya, şerekî îhtimalî bêjîn, navbera Rûsya û NATO de girê. Em dizanîn ew welatê ku ji Rûsya veqetiyana mîna bêjîn bêjîn ew welatên Baltîk herî zêde gelek gelek dijî Rûsya ne. Ew Georgia her wiha ew Polanda bêjîn Lehistan wane gelek dijî Rûsya ne. Ji ber vê çendê ew her zeman nêzîkî we teqînê ye ev ev dirûm û ew pirsgirêkê navbera wan welat û Rûsya ne. Nêzîkiyê Amerîka û Rûsya ez dibêjim Hem Ewropa qazanc dike, hem Amerîka qazanc dike, hem Rûsya jî qazanc dike. Ez ne li ser vê bawer im ku hêzê Rûsya zêdetir bibe ji wê ke heye. Ew doh û pêrê jî ji navbera Behrê Baltîk û nêzîkî Behrê Baltîk operasyonê herê mezin ê leşkerî yê Rûsya hebû. Ê ew xeterekî mezin e. Ev vê derê wê çend kîlometriyê nêzîkî wê NATO, çend kîlometriyê ev ber jî hêzên mezin ê Rûsya. Ê ew du ew du du hêzên mezin ê mîna NATO û û Rûsya şerê wan bibe ji ser Ukrayna, ji ser Georgia, ji ser welatên din ê kî qazanc dika ji ser vê çendê? Ez wisa dipirsim, dibêjin wegeriyana Rûsyayê bo pêwendiyê dîplomasî ye ji rêgirtin ji şerekî îhtimalî we şerekî ku belkî çêbibe. Ev e tiştekî gelek pozîtîf dibînim ez. Doktor Mihemed, di nav Amerîka de ji duh were rexneyek gelek gelek mezin li Serok Trump tê girtin ji ber ku ewî bawerî bi serokê Rûsî anî li şûna ku baweriyê bi ajansên xwe yên Emrîkî bîne li ser mesela maytêkirin û destêwerdana Mosko di hilbijartinên 2016 yên serokatiya Amerîka de. Li ser astî cîhanê çi şirovekirin li ser vê hene? Cîhanê gelek ev ê welatê Ewropayî jî piştî vê tiştî, piştî vê mesajê prezîdentê Fînlandî û Pûtîn û wana gelek pozîtîf nêrîn li ber li ser vê çendê. Lê ev tenha destpêkek bû. Em dizanîn evî ku pêwendiyê dîplomasî dizanîn wane çend dosye wekirin. Dosyê Îran, dosyê Ukrayna. Dosyeyê Georgia, dosyeyê Koreya Bakur, dosyeyê Rojhilata Navîn û dosyeyê navbera navenda navbera NATO û bêjîn Rûsya. Ji ser wane de piştî vê tiştê dête axaftin û delegasyon çêkirine ji bo vê ku li dahatû re bikaribin piştî wan stepê yekem, hengawên yekem, hengawê din bavêjin. Doktor Mihemed Salihzade gelkî spas. Lêkoler û birêveberê Senterê Minapto li Finlanda Helsinkî. Gelkî spas. Spas ji we re.